Ev sê roj in em kongreya çardemîn ya Partiya Demokrata Kurdistanê ku li Duhokê bi rê ve diçe dişopînin, romal dikin. Duh Serok Barzanî 76 kesayetiyên ku xizmeta doza Kurd û Kurdistanê kirine xelat kirin, Mîdalya Barzanî da wan. Yek ji wan kesan pêşmergeyekî ji Rojavayê Kurdistanê bû ku beşdarî şoreşên Êlûn û Gulanê bûbû. Ew jî Hesên Elî Reşîd e. Lê her kes vî navî wî nas nake. Her kes wî bi navê Hesên Sûrî nas dike. Yanî wî navî tê naskirin. Hesên Sûrî ya jî Hesên Elî Reşîd sala 1946an li gundê Girê Dêra yê Dêrîka Hemko ji dayik bûye. Sala 1961ê li Zaxo tevlî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bûbû. Ji Rûdawê re got ew di şerên Ji salên 1963 û 97an de çar caran birîndar bûye. Ev jî dîmenên xelatkirina wî ye. Serok Barzanî mîdalya Barzanî Nemir ji bo Hesên Sûrî pêşkêş kir. Ji Zaxo Hesên Elî Reşîd ya jî Hesên Sûrî wergirê mîdalya Barzanî mîvanê min e. Mam Hesên Apê Hesên te bi xêr hatî xelata te li ser xêrê be pîroz be siheta te çawa berî her tiştî. Ez gele baş im, silamet bê, Xwedê emrê te dirêj ke, tu jî gele bi xêr hatî ser çava, ya hena we sal in ser serê min. Her demê baş bî, her demê baş bî. Emir dirêj bê. Maşallah te te ba yanî 1946an de tu ji dayik bûye lê yanî nezerî nebî, çavînî nebî maşallah hîn ser xwe yî hîn jî gênc î. Ez gele baştirim belê min emeliyat kirine piştî xwe. Selametî be derbasî be. Tu zanî min çi meraq kir. Meselen heta nebêjin Hesên Sûrî Belê. Zêde xelk te nas nake. Ev gotina Sûrî ji ku hatiye? Ev kêl te kir, çawa li te bû? Tu çawa bûyî Hesên Sûrî? Ez benî ke wextê me iltihaq kirî a ez bi tenê bûm ez ku li vê dê bûm. Malê min navê min Hesên bû. Heke ne gotibane Hesên Sûrî kesî ez nas nedikirim. Wî naviya û maye min ve heta niha belê a. Ê te çawa tu çawa tevlî şoreşê bûyî? Emrê te çiqas bû wê demê? Temenê te çiqas bû? Emrê min hesab ke 66 teqrîben 15 16 sal bûm a wextê min tê heq kirî. Te xebera bav û dayikê te 66 berî berî 61 salan. Nexêr na wala min hej wane bû heta belê. Aha min zanî çiqas heta 63 kesekî hej min nebû. Bêyî xebera mal tu çûyî tevlî. Bêyî xebera mal tu bûyî pêşmerge. Te ji wan re nego ez diçim. Belê. Bê xebera hemû kesekî ez çûm. Babê min di hepsê de bû hingî şerê me û ereba çêbû li Sûrî. Babê min di hepsê de bû birayê min û dayika min ez bey we hatim belê a. Aha. Ez bey we hatim. Ê te te tu gênc bûye. Min iltihaq kiriye piştî sê sala ew ca wextê Belê piştî sê sala ew ca xeber min zanî min dawa hingî ewil suhufî ke hate Kurdistanê bi rêka miletê Sûrî hat yê rênasê wa yek jê min nas nedikir hindekê dî jî digel bûn belê bila qusûra min efû kin navê wan nayê bîra min yek jê Mihemedê Reşo bû şehîd bû a ew li gel bû hingî hizbê telba min kiribû ke ala esas ez mektûbekê rêkim Îsê Siwar gazî min kir gote min kîtabekê binivîse Simayîl heye noke jî sax e, katibê bû ji min re kaxez nivîsî bo aîla min, bo malê. Min îna gote me re teslîmî wî ha bike. Min got kê got navî Mihemedê Reşo. Ez hatim min silam kirê min mektûb dayê ku bo malê binêre. Piştî sê sal e belê a. Piştî sê salan te mektûb ji mal re şand, te te di wê mektûbê de çi got? A belê. Min mektûbê min got ez sax im û ez pêşmerge me û ez li Kurdistanê me û ez li filan cihî me belê a. Berî te Kurdê Sûriyê pêşmerge tune bûn. Min ev silam û rê kir. Berî te Kurdê Sûriyê belê hebûn. Hebûn. Nexêr Kurdê Sûriyê ez hatime belê gel min hatine teqrîben. Ez benî berê têk li gel min teqrîben li gel min hindek hatine û piştî min jî gelek hatine a. Hindek ji wan jî şehîd bûne. Ewil şehîdê me yê ku şehîd bûyî ji sala 63 hereka behsiya li Şaxê li gel me şehîd bû Mehmed Reşîd xelkê Zixatê bû. Tenê xelkê alî we dihatin wê demê yanî behsa em behsa 1961 Belê xelkê aliyê me bûn a belê ji dun a. Belê. Yê xelkê aliyê me bûn ekseriyet belê. Ji ku derê bûn? Belê ez benî işte du ji zixatê bûn xelkê Dêrikê Mehmed Reşîd û Mehmed Elî. Kurekî dî hebû digotinê Beşîr û Xelîl Torî ew ji Tirbespî hatibûn Beşîr şehîd bû. Yekî dî kurek ji zixatê bû digotinê Evdullah Elî ew jî sala 66 de şehîd bû li Evraziyê Qîrê. Belê hevalê me ew bûna. Ti dema Hindekî dî jî hene Emîne Evdo Guhara bû sala 65 belê. Bêje bêje kerem ke. Belê yekî dî jî hebû Emîne Evdo Guhara Evdo me digotê ew pişta Hesan Ava têntî pê de peqî şehîd bû. Piştî hingê 65 de gelekî me hatin birakî me iltîhaq kir Mihemed Reşîd Mihemed Elî hebû xelkê Sewêdî û ew jî hate şehîdkirin gel min. û kurê Edgodnê Elî Brahîma rehmet bê xelkê Sewêdiyê bû ew jî şehîd bû. Gelekî diyane vê cenavê hindek nayê bîra nayê bîra te. Min ê çi pirs kiriba tu genc bûye ciwan bûye yanî nû ciwan bûye bûye pêşmerge. Ji te re ne zehmet Belê qurban belê. Ji te re pêşmergetî ne zehmet bû di wî emrî de. Nexêr gelekî min pê xweş gelekî min pê xweş bû belê. Zehmetî bi Xwedê pa pêşmergetî bû hingê nan nebû miqerat kêm bûn nan kêmayî bû wext û şer bû çûn û hatin bû gelekî hat û çûn me xwe hereket kir xweş bû gelek xweş bû şoreşa hingê gelek bi germ bû. Te bîriya dayik û bavê xwe nedikir? Belê ya. Nexêr ebeden. Te bîra wan nedikir? Min bêriya dikir belê ihsasa min wekû kurdînî wextê ji min re hebû gelek eşq û xweşiya me heçk û evîniyeke û ew ê dîl gel me bê gelek me evî dî me aşiqê dîtina Kurdistanê bû me dî hej dayik û bavê xwe nebû belê. Te kî di nava pêşmergan de di nava şoreşa Êlûn û Gulanê de nas kirin te ew dîtin û qet ji bîra te naçin dîtina wan? Yê çi yê Kurdistana Iraqê vê derê. Kurdistana Iraqê a vê derê. Min a vê derê belê min iltihaq wextê min kirî dûma ez li Zaxo bûm. Piştî Zaxo ez ê ji te re bêjim iltihaqa ku ez gihame pêşmergeya. Yek hebû Mecîd Mîkaîl Bîjiyanî digotinê. Ez medekê mame wî de li sê heyva. Piştî hingê ez çûme li gel Haşim Ezîz Mêrozî. Şehîd ew jî şehîd e. Heta sala 63 de 63 de em mecmûeke helê Sûrî pêşmergê Sûrî em heşt nefer bûn. Em neqlî Dihokê bûn gel Elîf Silêman Dostikî li hêza Dihokê. Heta sala şêst Ebd Mihemed Reşîd li Şaxkê di hereka Behsî ewil de 63 hate şehîdkirin. Em evê dî paşê 64ê piştî şerê Metîna em neqlî Zaxo bûne ve belê. Tu hûn çûn bi pêşmerga re dema ku çûn Îranê. Gel Îsê Siwar belê. Îsa Siwar lê me naskirê. Hûn jî hûn çûne hûn jî çûne Îranê. Ez ez Belê ez ewarê Îranê jî bûm belê ez jî aile bûm ve çûm belê. Min dixwazî dixwaz çi bizanibim. Qet ferq û cidahî nedixistin navbera ev xelkê Sûriye, ev pêşmergê Sûriye, ev ê ê vê derê yanî ê Qet ebeden. Ev tişta tune bû. Rêbaza partî, rêbaza partî û rêbaza Barzaniyê nemir her wextî Kurd ferq nedikirin. Kurdê Kurd Sûrî bane, Iraqê ba, Tirka bane yek Kurd hesab dikirin û yek parçe hesab dikirin. Xwîna hemiya yek bû. Ev nebû bêhtir qîmet dane me ji yê Iraqê belê a. Ji ber ku Bo zanîn bêhtir qîmet dane me ji yê xwe yê daxilî a. A. Ji bo te tiştê herî zehmet çi bû? Yanî miletî jî û qiyadê jî bêhtir qîmet. Tiştê herî zehmet çi bû ji bo te di nava Zehmet Xwedê zehmet pêşmerge Jiyana pêşmergetî bi Xwedê min zehmet hebû belê zehmet ji me re nedihate ehsas kirin yanî hingî alem aşiq bû a. Ehsas me nedikir zehmetê a. Tu çar caran ehsas nedikir ebed. Tu çar caran jî birîndar bûye ne? Belê. Çar caran tu birîndar Çar care belê birîndar bûma sala 63 li çiyayê Metîna a. Belê sala 63 li çiyayê Metîna sala 74ê Kêwe Reş li menteqa Raniyê 92 li serê Dêrê li Zaxo 97 li Kepkê Hemedaxa belê a. Çar car hatime birîndar kirin. Tu zanî mala te ava careke din dema kêfa min tê ez medalya li ser Sînga te dibînim û Mîdelya Barzanî piştî ewqas ked û xizmet. Tu layîqî wê mîdeleyê hatiye dîtin. Temenek iftixarê ye, cihê iftixarê ye, belê, belê. Temenê te dirêj be. Belê, dengê te nehate me. Temenê te dirêj be, temen dirêj bî, emir dirêj bî. Emir dirêj bî Xwedê. Tu caran tu nexweşiyan nebînî. Selamet. Zor zor spas.